Nivîskar û Jevanê Kurd Şahabettin Demîr bi boneya roja îmzayê bi xwînarên xwe re li sira Kitapxana li Taksimê hate gelehev. Demîr di roja îmzayê de bi xwînarên xwe re di derbarê çîroka pirtûka xwe ya bi navê Stêrka Bakur de guftûgû kirin. Mustafa Zubane me na İstanbul'u diyeceğim. Na kitaba me pirtûka me Stêrka Bakur e. Stêrka Bakur ji şerê Kurdistanê da hatî meşandin heta roja îro. Ev şerê da civanek civanekî jinê şoreşgerê Kurd, ek civanekî Kurd, evîneke wan heye. Navê evînê da hest û armancê evîn. Şahabettin Demîr behsa serûvena xwe ya nivîskariyê kir, got ku wê heyana heşt pirtûkên bi cûreyên çîrok, ekolojî û romannivîsîne. Wêjeyê ser dîrokê, ser ekolojiyê dora heşt pirtûkê min hene. Ama pirtûka min e herê davê pirtûka ser derûnî hatiye nivîsarê. Derûnî û wêjeyê. Hatî nivîsarê. Neberê Tirkî bû. Ser şert û mercan Tirkî hatin nivîsarê. Ji ber ku min gelek him rexne dixwarin hêla xwendekarê xwe min ev pirtûka Stêrka Bakur. Demîr di derbarê Stêrka Bakur ku pirtûka wî ya dawiyê de jî axivî û hagotin. Belê ne min derûniya baranê nivîsiye. Yani nav pirtûk derûniya baranê hatiye nivîsarê. Ne kurgunîne. Di pirtûkê de du karakter hene. Yek pêrîvan e, yek jî baran e. Belê. Mirov dikare bêje yani baran belê kesek e lê keseyetê û şerê derûnî şerê navxweyî ê gelek kesên Kurd an jî zilamê Kurd ciwanên Kurd dihundirîne. Baran derûniyê melê derûnî hesta da wek neynika civakên girtî de hesta. Demîr balkişand ser taybetiya serdema dijîtal û banga xwedîlê derketina zimanê Kurdî kir. Dinên îro ser medya civakî be em bên ser hesabên me civakî bên û xeberdan û axaftin û gotinê me Kurdî gere em xwedî derkevin. Em xwedî dernekevin lê zimanê me destê me biçe, destê netewê me biçe. Zimanê ku netewekî ji ser